Bi navê Xwedê mezinê dilovan. 26 meha 8 2023 bîreweriya Enfalê. Rastî cihê daxê ye. Enfal hate ji bîr kirin. Salê carekê ragihandinê me, televizyonên me, ew jî hindek ji wan dê pîçekê behsê Enfalê kin, xilas heta sala paştir. Ev ya ba me kenalek heba bi navê Enfal, ji vê gavê û heta qiyamet radbît behsê tawanê Enfalê bête kirin, xilas nabin. Û her wesa dîsa ev ya ba menhecê xwendingeha her ji destpêkê heta dûmahiyê menhecek heba bi navê Enfal. Çunkî tawaneka geleka mezin e nabît bête ji bîr kirin. Helbestek navê Enfal pêk tê ji du birga. Birgê êkê li ser tawanê Enfalê yê dijmina birgê duyê ser tawanê gendeliyê. Di vê mehê de ferman rabû bi nav û nîşanên Enfal. Dîroka evê Enfalê ev e bûne 35 sal. Fermaneka pir giran bû pê rabûy ew dijminê zal. Kurdistana me talan kir wêran kirin tev gund û mal. Bê cudahî wana kuştin zarok û genc û pîr û kal. Ji nozelan vederkirin jê standin zarok û tifal. Leşêt genc û lawên Kurda kirine telaş zîval zîval. Ji term û leşêt mirova tijî kirin dûl û nihal. Kurd bêzar û perîşan bûn mane bêwar û mal û hal. Gund kavil û wêran kirin bû Kurdan eman çi pertal. 182,000 Kurd şehîd bûn bê sîç û bal. Kurd rêz rêze remî kirin kuştina wan kire helal. Bi hezara hatine kuştin lê winda bûyne bejn û bal. 4500 gund jî ji mirova hêlane val. Hemî bi serek daînan li şîna wan man ber û çal. Ew mirovet jê qurtal bûyn mane derbe der û bêmal. Di vê reşe Enfalê de birin kiçêt şox û şepal. Di namîsê jî neborîn bi emrê Celadêt Qeral. Kiçêt Kurda kirin carî dane bi der hemû riyal. Çi tawan neman nekirîn wa unsizêt wijdan betal. Di hezareha malan de vemirandin çira û şemal. Dilêt Kurda sotîn kuzrîn lê bû hewar û nalenal. Piştî vê malwêraniyê gendela serê xwe hiland. Bi xwîna sora şehîda bingehê gendeliyê danand. Enfal û şoreş bîrkirin tevnê xiyanetê raçand. Enfal bi xwe nekir îbret, gel bi qeyrana xendiqand. Qesr û qusîra û maldariyê çavê Kurdîniyê lê niqand. Şîna şengistê dewletê malê dinyayê vecemand. Enfalî qerebû nekirin renca wan bi her we dûrand. Li ser xwîna enfaliya kar bi desta bazar şarand. Ew dara bi xwînê av day şitla gendeliyê li ber çand. Pêbûne mîr û bazirgan dil li enfaliya şewitand. Heyf û fihêt û fediye wan doza pîroz fewitand. Ji bo poste û malê dinê hizra netewiyê rateqand. Bi rengê xwîna şehîda oda bazirganiyê nexşand. Şîna her kevne şêrekî rîvyekê fêlbas lê danand. Ew şengistê avakirî bo berjewenda herifand. Dara azadî û jiyanê ji rih û rîşala leqand. Dehlo dirêt reş û tarî xwe dibejn û balê aland. Doza pîroza netewî ji ser û binatê kijand. Enfala xurt û şehîda evro bi rûmet nenirxand. Bi gendelî û xiyanetê ser ji bo dijmina çemand. Lewma evro helbestvana şoreşa rexnê ragehand. Peyva rastî û dadiyê ji bo Kurdperwera zivrand. Peyva rastî û dadiyê ji bo Kurdperwera zivrand. Dîsa Enfal. Enfal rabû li şorişgera bi talan û hem bi kiryar, bi qelem û bi deftera. Bi tomarkirin û bi hejmar. Qurbaniya bêjim ji we re ew 182 hezar. Enfalî bûn terewbera penahend û dîl û hejar. Ji qereb û kirina hera nebûn çi gotin û pisyar. Kiço xişket xebatkera birin dijminê tawanbar. Namîsa zerî û esmera hindeka komkirin dolar. Da ew pêçêken ji xwe re baxçe û kûçk û qesr û telar. Her bi navê Kurdperwera ber û bûmê enfaliya xar, temaşeken şorişgera çend ji wan bûyne kirêdar. Egîd û welatperwera mane bê biha û bendewar, mêrxasêt kûsk û çepera melîl bûn lê gund û bajar, pêşmerge li nav sengera mane destvala û dengdar, xudanêt bîr û bawera mayne bê rûmet û bêzar. Penahend û derbedera ji mafê xwe mane bêbar, demê şoreş û şera her ew bûn Kurdên berbijar. Evro ketine ber kesera çunkî we pê neman çi kar. Sîxurêt digel xwînxwera yêt bûyne ezbenî û serdar. Duhî bû bi dijminê me re evro jî bûne xebatkar. Gelî berpirs û rêbera ka mafê enfaliyêt navdar. Xudanêt zêr û cewhera we bîr û bawer bûn dolar. Ji bona pûste û dolera ji bîra we çû enfala par. We çêkirin kûçk û sera bi xwîna gelê birîndar. Qesir ji kaşî û mermera ne êk û dû ne sê û çar. Têrbûnî nîne ji we re madê çelêken hey hewar dê mirin çine bin bera we namînin hukm û biryar roja hesab û mehşera dê tê damînin şermizar pa ez çi bêjim ji we re erê ma bi şaxin sitemkar dê werin vekem ber pera ka kî kurd e û kî gunhebar dê werin veken deftera ka kî kurd e û kî gunhebar ka kî kurd e û kî gunhebar. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.